Ne qola ne fata, ne qehwe ne soda. Ne qola ne fata, ne qehwe ne soda. Çayê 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 la bê te qewa min ayê. Îro jî me xwe tivtivand, em bûn tivtivok. Em ê ber bi derekê biçin. Ew der jî cihê çayê ye. Em ê îro herin fabrîka çayê. Em ê bi hev dû re bibînin. Bê çay ça çêdibe, bi ça wî çêdibe, ça tê ber destê me, em çay kîjan çayê vedixwin, gelo wê çaya ku em vedixwin ji ku derê tê, em ê bi hev dû re em ê bibînin îro. Tu amade ye? Erê, xwe yaqişiqlî kir. Îro ji bo me rojek pir girîng e. Ji ber fabrîka em dirinê nêz e, yanî bi meşê nêzîkî saetekê ye nêzî bajarê Ella em niha ji wê navçeya xwe em dirin. Du rê hebûn. Ya ku a navendê dere û rêk jî li pişt mala me de heye em li wê dêrê derin. Niha em di wê riya dimeşin. Here here. Ya min çi dî û min çi nedî. Hey! Gelî gundî cînano temî weyse da min were nexweşim ez dimirim û nê kefenê min birin çî. Em niha hatin me riya xwe hema hema em bêjin me temam kir. Niha em hatin li hember wê. Em ê herin nêdirê vê fabrîka. Xuya ye bawer im. Ev ê ne vê fabrîkayê. Wek deh deqekê rêya me mayî. Rê wira jî parêzgeh e. Wira jî fabrîqe ye. Hindik ma em ê meşin. Ber deriyê Kînella ye. Hello. How are you? Yek çaya qaçax. Fabrîqeya çaya qaçax. This Ethiopia small leaves. Hmm. This is this is medium leaves. This big leaves. Okay. Factory is open, yeah? Open. Aha ber derê çayê jî difiroşin. Fabrîqa jî di nav rezê çayê de, di nav rez de ye. Çayê hat ha. Erê çi bînayê xweş tê ne? Ho. Hello. Hello. Hatim. Yeah. How much? 1250 Hmm. per person. Per person. Yes. Yeah. Okay. We we will uh, make vlog. Li vê derê serhildan jê got em ê vlogê bikişînin, got hûn dikarin bikişînin lê li ser medyaya civakî parve nekin. Me jî got temam lê em ê parve bikin helbet wek ku hûn dibînin. Hinekî wek me ku ji çayê hez dikin û îja tew werin fabrîqê û parve nekin. Namê ji vir dest pê bikin. Qemê çayê. Okay. So this is our first point. Ewil em çayê ji rezan kom dikin û tînin vê derê vala dikin û diwezînînin. Kilograms per day. Rojê kêm zêde 20 kîlo çaya şîn kom dikin. And weighing here. Weighing is come. We put here for the Piştî çaya şîn tê û diwezînînin tînin û li ser vir radixin. this is tough machine. Li vê derê dihêlin 8 hours. û du saeta carekê çayê dizîvirînin. We are turning the side in manually. After the withering, Piştî çayê hinekî li vir dihêlin û ji vê qulika vala dikin makînekê û ava wê diaçiqînin û ava wê derdixin. Ev makîne bîstek din em ê wê li jêr bibînin. Çawa ye? Xweş kes e. Xweş e. Hinek wek yek wek me çayê pirî vexwin û werin fabrîkayê. Elbet wê xweş be. Di nav baxçeyê wê. Hacî em te ruhun dirê. O ça dûman tê. Bira dûr dikevin. Ew makîna ava wê derdixin ji ber ku wê dişon niha naşixule dema dişixule wê tije dikin û 20 deqa tê de dihêlin û baş ava wê derdixin. Li vê derê sê heb awatê çayê hene, ya hûr, ya navîn û ya gir. Dema em dest pê dikin pelê çayê pir zêde mezin in. Em dixin wê makînê, 20 deqa di wir dihêlin, pelê wan hinekî piçûk dikin. Piştî vê makîna jî derbasî formantasyonê dibin, ji bo çayê vegerin rengê xwe. Li vê fabrîqê tenê cûreyên çaya reş hene. Li vê derê jî du saet û nîva dimîne û ji wê derê carinan avê direşînin ser çayê. Û vê dera jîngî bîna çayê tê çiya. Erê pozayê weka kadînê ye eyn. Wek kadînê ye. Adeya Sultan a. Adeya Sultan a. Adeya Cahûr e. Cahûr e. Ez xebatkar im. Li vê derê jî makîna a zuhakirinê ye. Piştî çaya hînê baş zuha nebîye vala dikin vê derê. Di vê makîna jî 20 deqe dimîne û germahiya wê jî 120 derece ye. Piştî ku çay zuha dikin tînin vê derê û wan li ser radê dixin. Ya hûr, ya navîn û ya gir ji hev vediqetînin. Û ê baş zuha nebin li vê derê baş zuha dibin. Nahûr e û jagir e. Li vê derê jî serhildan jê re dibêje em jî çaya Seylanê vedixwin. Piştî ku ebatê wan bellî dikin vê makîna jî çayê li gor rengê wê wan ji hev vediqetîne. Du heb reng hene çaya reş û çaya qehweyî. Baba vana giş çayê na. Van çuval ke vê bîr. Okay, so after the separating we put here for the packing. Piştî her tişt qediya em derbasî cihê paketkirinê dibin. Ev kîsê hûn dibînin her yek 50 kîlo ye. Berî pakêt bikin hinekî li ba dixin ji bo bi temamî zuha bibe. Buyers are coming there for program tea. Lipton Sri Lanka, Telma, like that. So all buyers are buying bought our tea and after they all adding some flavors, blending some colors and adding some chemicals for keep the manufacturing. Ê çend tiştên din jî gotin lê em me jî fehm nekir. Erê nizam tişt min jî got hinkî dirêj kirin lê vê de cihê paketê ye. Yani gorî wan pakêt dike gişî. Ez jî her bêjim ez jî karim alî ji wan hinkî çêkim. Tamam. Yes. Sorry. ඔය ඔය වැඩ ටික ඔක්කොම කරගන්න මං තියාගෙන ඉන්න. Like that, yeah? Yes. You can try. And I can video you can try. Where, where? Where are we at? No, it's okay. Hello, yeah. Hello, hello. Oy, we කම්මැලි කම්මැලි. Qaçaqçı me qaçaqçı me wela biyade Merhaba nereye Yes. نقولا نفاتا نقهوة نسودا نقولا نفاتا نقهوة نسودا چای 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 لا بتقوى من هاي. Okay, thank you. Thank you. Eh? Please come. අපි යනවා. Come, come. Niha em ê hinekî jî çayê tehm bikin. Niha behsa ebatê wan dike. Vêya ya gir e dişibe çaya kesk hinkî. Large size, yeah. Ev jî a navîn e a ku em li welat vedixwin. Ji xwe ne hewce em navê markayê bêjin. Hûn dizanin. Medium size. Û ev jî ya hûr e ê me bi xwe me ev eciband hinekî giran e tehma wê lê xweş e. Niha jî em rûniştin em hatin em ê çayê tehm bikin. We pozê tije manayê merim ê ku kevin kadînê niha dizanin bê çika wê dumana kayê giş dike pozê merim ya eynî wê bînan jî dişibeya wê bînan jî. Dît tu wer çayê çawa çê dibe, çi zehmetiye çê dibe. Erê wele. Merhaba, xwe me wê rehet çê dibe. Em pê çima xelkê vir çayê venaxwin wa. Serê wan çîn hatiye rebenka. Mr. Ravi. Okay. You can see first one is light color and light space. Similar green tea. Çi fam nekirin? Çaya kesk diyor. Agir. Agir e. Xweş e. Yani. Waka hinkî waka Tirkayê a kesk e. The second one, before medium taste. Ina kesk û xwar. Ortayı. Hêdî hêdî bera me ve tê. Baş e lê a ku em li mal vedixwin niha. Hoş değil mi? Ev xweş e. Yeah, this one. Similar. Orti, yeah. Yes. Neket serê. Erê ve çamî. Arış ahur. Manan ki chicken kama ne kama tam o kadar. Hatin ku? Em hatin nav erdên çayê. Çi xweşik jê dikin. Bi desta jê dikin. Diyarî min kir. Ez ê bi xwe bibim. Ez ê ji xwe vê çaya Srî Lanka bibim Kurdistan. Green tea. Green tea means this. Green tea. Yeah. Tea. Tea, yeah. Yeah. This. No. No, No. it's not good. No. Not good, yeah? Tea. Tea. Yeah, it's good. Yes. Yeah. No. Okay. This. Dibêje avanê were rengê keskê tarî ne baş in. Lê avana baş in, wanê keskê vekirî. Me çaya Sri Lanka me bînin Kurdistanê. Hewa dike. Yes. Tea. Tî ye. Çaya şîn e sanki. Means Sri Lanka. Sri Lanka. Okay. Yes. Niha jî me fabrîka xwe jî qedan me lê geriya li hundirê wê. Em di riya din hatibûn dema em nû hatin û ji em hatin fabrîkê piştî wê em car din îca di vir em berdewam dikin. Em derin em di riya berê narin em di vê rê rêyek din berdewam dikin. Es ist okay.